Em li navenda Hesekê ne. Em nobetê kolana digirin, li şer'an in. Em mewzî xwe de ne. Em dibêjin nobet girtina me wekî paristinê gelê xwe dikin, axê xwe dikin. Bira gelê me bi şervanê xwe şervanê xwe û zarokê xwe bawer bin. Bira guh nedin şerê taybet ê dijmin. Heger ketinekî dijmin jî li Hesekê hebe lazim e me şehîd bixin û wisa têkevnêkê. Em jî her tiştî re amade ne. Çiqas êrîşî ku dijmin ser vê Hesekê hebe jî em hemû vala dedixin, em bersiv dibin, bersiv didin. Em dibêjin nikanin têkevin Hesekê. Em dibêjin em ji bo vî gelî yanî hemû tiştê me amade in ku em xwe fedayê vî gelî jî bikin. Çi ji me were xwestin em ê bersivê dijmin jî bidine, em ê xwe feda jî bikine ji bo vî gelî. Ji ber ku tenê ê me re pîroz gelê me axê me ye. Me bi hezara şehîd vî vî warî warê xwe axê xwe de daye. Bira gel bawer bin û bi serkeftina xwe bawer bin. Û bi zarokê xwe şehîd bawer bin, me soz dayî şehîda, me soz dayî serokê xwe ye û me soz dayî vî gelî xwe ye. Em dibê wê serkeftin a me bê û serkeftin a me bê. Bijî Serok Apo, jin jiyan azadî, em wekî hêzê YPJ'ê hîro li kolana bin, em ê her tim kolana bin. Îro bajarê Hesekê em wek şervanê YPG YPJ em ber xwe didin û em hazir in ji her tiştî re. Heta canê me were fedakirin em gorî ji bo vê welatî em ê şer bikin. Em ê ber xwe bidin heta heta nuqtek xwîn naşê me daye em ê ber xwe bidin. Û bijî Serok Apo, bijî berxwedana gelê Kurd. Em îro wek şervanên YPJ em parastina taxê xwe dikin. Em 24 saetan nobetê digirin. Bera gelê me ji me bawer bi, em nahêlin dijmin yek bihust derbasî bajarê me bibe. Heval niha em navenda bajarê Hesekê ne. Heval ji bo ev rewşa ku derketiye li miletê me yê kurmanc, miletê me yê kurd. Heval ev çetana şerekî pir taybet dikin ser sosyal medya. Yani mesela em bêjin diçine gundekî de derbas dibin heval dibêjin heva me biriye me biriye hemû yani em bêjin çete ne yani hemû tişt dest wan derdikeve wê bikin. Ji bo vî gelê me em ê parastinê bikin. Heya nuqtek canê me de jî hebe em ê wî bikin heval. Ji bo yê hevalê me jin jî yanî keziyek ji hevalê me jin biherike em ê miletê hemû miletê Rojava hemû miletê Kurdê me hemû Kurd wê dû de biherike dû de biheje. Em parastina gelê xwe dikin, em parastina miletê xwe yê Rojava dikin, parastina gelê Kurdê xwe dikin. Bila kes netirse heval. Nuqtek di canê me de hebe jî em ê wê bikin ji bo yî fedayî vî welatî be û em îro derketine vê derê heval. Parastina gelê xwe dikin, parastina Rojava dikin, parastina gelê Kurd dikin, hemû dikin. Her taxekê jî, her koşekê heval sekinîne, parastinê dikin. Stranê wan pê ketiye, moral xurt e, moral hezar e. Yanî dijmin heyata de nikare derbas be vî bajarê Hesekê de û heya nuqutek di canê me de hebe heval, heya nuqutek di canê me de hebe, em nahêlin yek deqe jî bikeve destê dijmin de. Hesekê xeta sor.